روز باشی ور باشی ویتر منتف باشن وای د برنامه کی نو د دیسم به ورانه پشتی هفته کی پیشیت چوم ولاتی بلژیکا الوی در سی چهار روز مام د چارچوبه خباتین روزنامه گریه د سی چهار روزان مام لسازیم کردان خباتین مهبون پیش راجی فرسم چی بو از درواسی آلمانیا ببم لوی دری گلک همشری مهنه خزم اقربای مهنه ناسو دوستنه مخصص از نوان ده هنه کی بگرم هم فکری وان بپرسم هم حالی وان بپرسم زودا بو مهم ندیتی بو مبریه هف کری بو مچو چای وان نان وان و خارج ویدری جوان حمیارا سپاس دکم ریز و حرمتی قدشینم همو کسی که هم پیشوازی کرن ام کرن میوان اقربای نیز بون گلکی وان لی داوید مرو فقر دکه کو د سال نودی ده کردین کو جو کردستان اج باکور کردستان هاتنه ویدری بجیه بونه پر ضرر و نگیشتیه گوهرین دموگرافیک یا کردستانه yani jali ki ve hatına wan baş bu hem jali ekonomik ve destek pişkiridan Bakure Kurdistan'ı bu hem jî insanın me pediviya wan hebu debara xwe bikin zeviyên me erdên me yên çandinî yên hey têra ew qas nüfusek berfireh nedikir xwedîkirina heywanan pir bisînor bû deşt û dozanên me ên hey têra debara mirovên me ê wê derê nedikir piştî demekî hem ji ber şerê ku li Kurdistanê pêş ket hem jî ji ber kêmasiya derfetên xebatê ji ber zehmetiyên debarê mirovên me mecbûrman berê xwe bidin xerîbiyê werin Ewropayê ji xwe çanda hatina Ewropayê ji salên şêstî dest pê dike li Vartoyê di nazdê tebaxa 1966 de li Vartoyê û derdora wê erdhecekî pir mezin pêk hatibû gelek insanan canê xwe ji dest hebû mağduriyetê pir mezin derketibû holê hem bedewlet bûn hem nebûna alîkariya dewleta Tirkiye îjar ew kültûra çûyîna Almanyayê weke karker wê demê dest pê kir di salê nodî de jî piştî pêşketina şer mirovên me hem ji ber meseleyên aborî hem ji ber meseleyên şer ewlekariyê çûn Ewropayê niha zarokê wan nesla nû mezin bîye xwendine pêşketine gelek zimanan dizanin eger rêxistinî hebe ew dikarin di nava kar û xebatên tevgerê de cihê bigirin ji bo dewr doza Kurdî bixebitin lêbelê ji ber kêmasiya xebatên rêxistinî ev mirovên me pir neaktîfin ev e mixabinî ez li cema mam wext derbas kir wekî din jî ji grûpê ve ez ê divê rûpelê de rûpela YouTubeê ya Bedran Dere de ez ê weşana xwe bidomînim rojê carekî belkî saet 8 be 7 be mehîn biryar nedaye kîjan saetê em ê weşana zindî çê bikin lêbelê ez aniha tercih dikim ku weşan ne zindî be ji ber ku zindî pir dirêj dibe bi hevalara dostara pirsenda min çê bû ez fikrê wan bigirim bi wan bişêwirim û hema herkes divê qenaetê de ye ku weşan 20 deqe derbas nebe baş dibe çünkü divê dewrê de êdî îmkanê insana tune ye 20 deqe zêdetir tahammül bikin li mijarekî gudarî bikin îja ji bo ku 20 deqe derbas nebe ez mecbûrim bi vîdeoyê çê bikim hinekî kêm bikim ji ber vê yekî baştir e destpêkê ez hinek vîdeo çêkim bixim çarçoveya 20 deqe 15-20 deqe paşê jî ez ê xwe fêr bikim ku di zindî de jî 20 deqe derbas nekim zindî de pêşiya mirovan berfir he heta 40 deqe 50 deqe jî diçe gotin gotinê ve dike şîrovê ve dike êdî mirov naxsekine mirov wisa fêrbûne îja destûra we ez zêde dirêj nekim wisa hem mixwast di derbarê weşana nû da divê rûpelê de ez weşana xwe didomînim û hem jî mixwast ez wisa basa gera xwe bikim ez pêşî biçim basa encama şerê li Kurdistanê bikim encama şer gelekî giran e navenda raganû û çapemeniya hebegê encama şerê ku di nava meha tîrmeyê de pêk hatiye ji raya giştî eşkere kir em jî van agahiya ji wan werbigirin Artêşa Tirk li heremên parastinê yên medyayê du caran bi bombeyên taktik nükleer bombe kiriye 56 caran jî bi çekên kîmyewî 64 caran jî bi teqemeniyê qedexekirî bombe kiriye encama giştî jî bi vî şeklî ye êrişên bi balafirên şer 345 caran êrişên bi helîkopteran 52 êrişên bi bombeyên taktik nükleer 2 caran êrişên bi teqemeniyê qedexekirî 64 caran êrişên bi dronên bombekirî carekî êrişên bi çekên kîmyewî 56 caran hûn dibînin ku encam gelekî berfirê he di encama van êrişan de
11 gerilla şehit bûn. Çalakiyên gerilla yên hewayî 27 caran pêkhatine. Yani di nava 30 rojan de 27 caran hêzên gerilla ji hewa ve êriş kirine ser baregehên artêşa Tirkî. Ên bejahî 378 caran, tamamiya çalakiyên gerilla jî 205 e. Yani di nava 30 rojan de hêzên gerilla 205 caran çalakî pêkanîne. Hejmara askerên dewleta Tirkiyê ku divan çalakiyan da hatine kuştin 56 e. Ji wan 2 asker paye bilind in. Askerên birîndar jî hejmara wan 46 e. Gelek amûrên askerî jî hedef hatine girtin îmha bûne, hin ji wan ev in. Sîha Aksungur yek ji wan ket xwarê perçe bû. Helîkoptera Skorsky du ji wan hatin xwarê perçe bûn. Wesayetên zirxî yên bi tîpa kirpî 6 ji wan îmha bûn. Wesayetên askerî yên zirxî ew jî wesayetên cuda ne. Yek ji wan 2 vînç hene, kamyon hene, cebilxane û teqemeniyên cuda hene. Dronên bombebarkirî 6 ji wan hate xistin. Wekî din gelek kamerayên mobese tişmiştî wisa amûrên askerî hedef hatine girtin, hatin îmha kirin. Li deverên dagirkirî yên Sûriyê li hember hebûna dewleta Tirkiye û çetên wê xwepêşandan serhildana gel ku ev demekê dest pê kiriye berdewam dike. Bi taybetî li Tirkiye piştî ku nijadperestiya li hember hemwelatiyên Sûriyê dest pê kir beriya sê çar hefteyan, ji wê demê ve ye serhildan dest pê kiriye ranaweste. Bi taybetî dema ku dewleta Tirkiye meyla xwe ye ji bo hevdîtinên bi Sûriyê re dide diyarkirin, dozaja van serhildanan zêdetir dibe. Ev çalakiyên protestoyî yên li hember dewleta Tirkiye û çetên wê bi taybetî li Kêderê pêktin, Bab, Azaz, Idlib, Cerablus, li wan hereman gel serî rakiriye, hem li hember çeteyan hem jî li hember hêzên dewleta Tirkiye. Hêvî ew e ku ev serhildana gel ew qas mezin bibe û bi bandor be ku karibe hêzên dewleta Tirk ji herêmê bide vekişandin. Tabî kî armanc ev e. Yek ji kesê ku bawerî bi vê yekî aniye ji berpirsên Meclîsa Idlibê kesk Ehmed El-Şewaye, ew dibêje pêwîstiyekî mezin bi avakirina emniyekê yekbûyî heye. Pêdivî heye tekîlî bi hêzên niştimanî yên li deverên din ên Sûriye re were danîn. El-Şewa destnîşan kir ku diyaloga navxwayî ya Sûriyeyî ya di navbera hemû aliyan de li seranserê Sûriyê rêya tekane ye ji bo çareserkirina hemû krîzên siyasî ên li Sûriyê. Amerîka hêza xwe ya li rojhilata navîn zexm dike, qewî dike. Hêzeke askerî ya Amerîkî ji Hewlêrê derbasî Kerkûkê bû, çû baregeha askerî ya K1 ku ew jî bi qasî 13 kilometre dûrî nava bajêr e. Hêza Amerîka ji 6 askeran pêkite, 13 wesayetên askerî gehîştin baregehê, li wê derê bicih bûn. Ev cara yekem e piştî 7 salan askerên Amerîkî derbasî Kerkûkê dibin. Gelek işaret hene nişan didin ku askerên Amerîkî wê ji Ewropê ve li Kerkûkê daîmî bin. Li Iraqê par hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê hatin kirin, lê ji ber aliyan li hev nekir, heta niha ne walî hatiye hilbijartin ne jî rêveberiya bajêr. Ji ber vê nakokiyê dibe ku di demên pêşme de hin problem derbikevin, pevçûn derbikevin. Belkî jî hebûna askerên Amerîkî karibe rê li ber vê yekê bigire ji xwe. Roja çarşemê wê hevdîtin werin çêkirin, wê di rêveberiya Kerkûkê de hîn guherînên berbiçav werin kirin. Çûyîna askerên Amerîkî ya Kerkûkê jî teqebûlê vê rojê dike. Wekî amadekarî tê nirxandin. Di vê naberê de Amerîka hebûna xwe ya askerî li rojhilata navîn jî zexmtir kir, şandina keştiyekî balafran îşaretê vê yekê. Pentagonê ragihand ku Amerîka wê komeke askerê xwe bi tevî keştiya balafirên şer li herêmê bicih bike. Armanca hebûna askerî ya Amerîkî alîkarî û parastina İsraîlê ye. Beriyanha Serokê Amerîkayê Joe Biden soz da bû Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ku ew ê li hember êrişên muhtemel yên Îranê û li hember êrişên Hizbullah û tevgerên din yên alîgirên Îranê tedbîr bigirin, ew ê İsraîlê bi tenê nehêlin. Em derbasî Bangladeşê bibin, li wê derê xwepêşandan hene ji wan bi qasî 8 kes hatin kuştin li Bangladeşê. Kesên dixwazin Serokwezîra Welêt îstifa bike, hikûmet biguhere, daketin kolanan. Hêzên hikûmetê êriş kirin, 8 kes ji xwepêşanderan kuştin. Xwepêşandan piranî li herêmên Babna, Rangpur, Dhaka û Magura ên Bangladeşê têne li darxistin. Di navbera xwepêşander û polîsan de şer derket, di encamê de 8 xwepêşander hatin kuştin. Niha em dîsa derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, li wê derê problema avê tim me değişîne,
یک جی پروبلمên esasî yên herêmê av e. Mesela avê her çend rêveberiya xweser hewl bide çareser bike jî li hê dewam dike. Türkiye astenge rê li ber avê dibire, nexweşî nihav belav dibe, bi taybetî Hesekê. Li bajarê Hesekê yê Cezîra Rojavayê Kurdistanê nêzîkî milyonek kes ji ava paxîş a Elokê bê parman e. Tirkiye û çekdarên di kontrola wê de ava stasyona Elokê birîne û av bernadin. Ev yek bûye sedem ku li Hesekê û derdora wê gelek nexweşî peyda bibin. Ji ber vê yekê jî xelk neçar dibe ava tankeran bikarbîne. Ew jî piranî şêlû ye, qirêj e, nepak e, carnan jî jeng têde heye. Ev jî dikare însanan bikuje. Lewma jî li Hesekê li gundewarên wê li kampên koçberan ên derdora Hesekê gelek nexweşî niha belav bûne. Ev problema hêyî pirsgirêka hêyî bandor li milyonek kesî dike. Hevalê me rojnameger Silêman Ehmed ev bi qasî neh mehin ji alî asayîşa pedekê ve hatibû revandin. Demekî jî agahî nehate wergirtin. Dû re parêzer çûn hevdîtin pêkanên dawiya dawî de mehkeme çêbû. Lê problem çi ye? Ev xortê me Silêman Ehmed hatiye cezakirin. Cezayê wî 3 sal. Cezayê zîndanê. Suçî wî çi ye? Kes nizane. Heyf e. Silêman Ehmed di rojnûsê de dixebite. Di çarçoveya xebatên xwe ê rojnamegeriyê de agahiyan jî berhev dike û belav jî dike. Tu car ev nikare weke suç were dîtin. Ji ber vê yekê rêca me yan jî banga me ew e li Rêveberiya Başûrê Kurdistanê rojnamevan hevalê me Silêman Ehmed serbest berdin. Em naxwazin li welatê me xebata rojnamegeriyê, nivîskariyê, rewşenbîrî bibe suç. Çi dibe bila bibe? İnsanekî eger çek nekiribe destê xwe, êrişê derdorê nekiribe, zirar nedabe kesekî din, tenê ji ber ku hin tişt bilêv kirine, xwe îfade kiriye, yan jî ji ber fealiyetên xwe, xebatên xwe yên rojnamegeriyê, tu car nikare were cezakirin, nikare weke sûcbar were hesibandin. Li welatê me em jiyanekî wisa dixwazin. Ev hem ji bo Başûrê Kurdistanê hem ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yani em naxwazin ev perçên welatê me ku niha nîv azadin bibin weke Tirkiye, yan jî bibin weke dewra Baas. Ji bo vê carî em wisa bihêlin, ez hinekî kin digirim dixwazim bila kin be ev bername me, ama hem di saetên pêşme de rewşekê awarte çêbe, ez çavêm li ser ajansa ye. Ez di wê qenaetê de me ku her guherîn bi kêrî Kurdan tê ji bo fayda Kurdan e. Ji ber vê yekê elbet mirovahî wê zirar bibîne, însan zirar bibîne, mağduriyetekî pir mezin wê derkeve holê di encama van şeran de. Lêbelê ez di wê qenaetê de me ku Kurd tiştekî wanê ku wan da bikin tune ye. Ancak her guherîn wê fayde bîne ji Kurdan re, wê bi kêrî Kurdan be. Heta demekî din xatirê we. Silav.